İnisiyatifa Yekîtiya Demokratîk duh li Amedê konferansa Kurdên Bakur Yekîtiya Neteweyî nîqaş dikin li darxistin. Encamnameya konferansê îro bi daxuyaniyekê hate eşkerekirin. Di encamnameyê de hate gotin ji bo Kurdan Yekîtiya Neteweyî gelekî girîng e û dibe pêkbê, divê dewleta Tirk jî ji bo pêvajoyê û mafê hêvî gavin qanûnî bavêje. Desthilatdar û hêzên hegemonîk dixwazin jinû ve teşe bidin erdnîgariya rojhilata navîn. Di vê qonaxa dîrokî de ku rewşa hêzên rojhilata navîn diguhere û sînor jinû ve têne xêzkirin ji bo Kurdan pir girîng e ku bi yekîtiya neteweyî tevbigerin. Tenê bi hatina cem hev Kurd dikarin di vê qonaxa krîtîk de mafên xwe bi dest bixin û destkeftiyên heyî biparêzin. Têzanîn got qelsî û nakokiyên navbera hêz û rejîmên heremî rê li pêşî avan hêzên derve vedikin û bandorên neyînî li tevahiya heremê û bi taybetî jî ji pêşeroja gelê Kurd dikin. Di vê pêvajoyê de Kurdistanê hem fersendên dîrokî hene û hem jî ji ber nebûna yekîtî û perçebûna hêzên Kurd xetereyên mezin yek ji riyên herî girîng ji bo serkeftina gelê Kurd di tekoşîna xwe ya bi sed salan a ji bo hebûn û azadiyê de pêkanîna yekîtiya neteweyî ye. Ji bo ku pêvajo li gor hêviyên civakê û bi serkeftî bigihêje armanca xwe divê dewlet, nasname û hemû mafên Kurdan ên neteweyî di zagonên bingehîn de teqes bike. Her wiha divê li gorî qanûnên heyî tev bigere, girtiyên siyasî serbest berde û tabilê qanûnên pêwîst ji bo mafê hêviyê û darizandinên siyasî derxîne. Dîsa şerê li Îranê ji bo Kurdan û gelên din ên li vir derfetên girîng dihewîne. Da got pêşeroja xwe bi xwe diyar bikin. Konferansa me helwesta 6 partiyên Kurdî yên rojhilat a ji bo avakirina eniyeke hevpar bi dilxweşî pêşwazî dike û diyar dike ku divê ev yek ji aliyê tevahiya cîhanê ve wekî mav û xwestekê xwezayî û mirovî yê gelê me yê li wir were naskirin. Beşdarên konferansa me li ser rewşa dawî, xebat, daxwaz û daxuyaniyên hemû kom, rêxistin û aliyên siyasî yên cuda ku di derbarê yekîtiya neteweyî de tên kirin girîng dibîne. Heke gelê me îro îradeyeke xurt ji bo pêkanîna yekîtiya neteweyî ya Kurd nîşan dabe, tekane bersiva got partî û komên siyasî dikarin bidin, ev e ku gavên ji bo vê yekîtiyê babêjin bi helwestek hevpar.